Yekî İbn Receb el-Hanbelî kitêba Letaif el-Mearif got yek heye navî Kehmesa. Xwedê ki li vî guhdar kin çi dibêje? Bêje Kehmes rojê hezar rikaet kir, hezar rikaet. Çend mêj kiriya? Bêje 500 mêj hesêb ke di du wa de hezar rikaet. Û digot Dirabû heta ku çalibka çû ser livîna xwe, ji kaboka diket. Subhanallah. Ev însanê hanakî emrî giha 55 hew karîbû hezarî bike. Kire 500 rikaet. Goşevekê destê xwe hilda û girî û ya Rabbî Ez nizanim çawa min hizûra te ev kêmaniya hem kiriya. Ya Rabbi ez fedî dikim ji te re bêjim hezar rikaet kire 500 rikaet. Subhanallah. Mêja sibehê me giran e. Sunetê berê sibehê me giran in. Selawatê piştî îşê bi me giran in. Û em bêdella televizyon û em ê çine vir de û îş û îş Xwedê wekîla dinya xilas nabê. Dinya xilas nabe. Dinya ji pêxember re nema, Îsa re nema, Mûsa re nema, İbrahîm re nema, zuriyeta wî nema. Adem, bavê we Adem hezar sal kir. Nuh aleyhisselam bêjin 1050 sal kiriye. Gotine Nuh di ber sikratê mirinê de ku ya bavê pêxembera ê di dua ya pêxemberê duemîn emrê te temenê te dirêj te dinya çawa dît ku min dinya min çawa dît xwelî serê me bê ku dinya derîk min vekir û derîk min girt ava dinya Abdullah ibn Umar rehma Xwedê lê bê radiyallahu anhu got zemanê pêxember de got şevekê min xewnek dît û min xew de dît berê min ne cehenemê û min got eûzu billahi minen nar ez xwe tavêj me dexilê Xwedê Teala hewza min cehenemê egerê cehenemê ke ez hewza xwe ji Xwedê Teala dikim ya Rabbî hewza min cehenemê ke ez ji xewna xwe rabûm got rabûm xewna xwe ji xwişka xwe Hefsa re got ku min xwişka min ê bi Xwedê hal û mesele ya ku Xwedê zê ji pêxember re bêjim aleyhi salatu weselam ku min got ya qasidê Xwedê Wellahî Abdullahê birê min xewnek dîtiye hal û mesele ya Bine pêxember got çi aleyhi salatu weselam got wela Abdullah mirov kî baş e got wela Abdullah mirov kî baş e Lê mixabin ku şev li mêj kiribana. Allah Allah subhanallah. Ku Abdullah mêrekî baş e lê ku hema mêja teheccud kiribana. Ka ka teheccud. Ka teheccud. Wallahi weke mêşê hingib bûn wallahi li camiya. Wallahi te êvara bidîtana tu got bina fişe ebro naşixulin. Tu got bina tembel in, hingî mêj dikin. Û te bro dîtibana çawa mêr bûn, mêrxas bûn, tu got min Xwedê ev li mêj nakin. Yani dünya dimeşandin, axiret dimeşandin. Ji navê Xwedê re subhanallah.